Vekirina Akademiya Jin, Akademiya Şehîd Şîlan ya Xweser. Wekî her kes dizane rewşa Kobanî ku di şer re derbas bû hîşt ku avahiyên Kobanî sêribî xwe xerab bibin. Yek ji zirar ku dîtî jî akademiyên me bûn jî hatin rûxandin. Lê dîsa jî tevî vê jî me dikanîbû wekî beşa perwerdê, perwerda civakê bi taybet perwerdeya jin me di derfetên ê zehmet de di cihên biçûk ne musaid bin ji bo perwerdê hem di saziyan de hem di komîn û meclisan de me xwest ku civaka xwe em ji perwerdê qut nekin ji ber ku tiştê ku civakê pêş xîne û bigihîne asteke zanebûnê asteke hevjiyana azad ku nas bikin û wek wê jiyan bikin perwerde ye. Jîn hema ji bo ku fermî ye ez bêjim navê min Özlem. Ez berpirsyarê karê Îtalya yê karê dervayê Îtalya. Ev demekî dirêj em ji bo ji nû ve avakirina Kobanê me karekî dest pê kiribû. Ev sê sal e tevahî Ewropa dostên me tev geriyan. Ev roja rojekî muhîm e ji bo ku ev akademî berî sê sal bi pêşniyaran hevalên jin ê ku di pişt hema piştî şer ji dostên me yê Îtalya xwestibûn. Berî ku em dest pê vekirinê civîna xwe bikin ji bo ku em şerh bikin Em we dawetê yek deqe ji bo tevahî şehîdên li her perçê Kurdistan şehîd ketine. Sono commossa, devo dire molto commossa. Ez pir bi heyecan im. E contenta di stare qui. Ez pir kêfxweş im jî ez bi nav we de me. Questo progetto inizia tre anni fa. Divê ev proje berî sê sal dest pê kir. Io, Patrizia e un'altra abbiamo fatto parte della staffetta delle donne che sono venute a Kobane. Io sono Sê kes bûn, sê jinên Îtalyan hatin Kobanê berî sê sal. Attraverso Suruş non ci voleva far entrare. Me sînor qut kir, ev heval li ber sînor bû nedihişt em derbasî Kobanê bibin. Ma io e Patrizia eravamo molto determinate. Ema me pir israr kir ji bo ku em derbas bibin. Io ho un'associazione che si occupa di donne in Italia. Ez berpirsiyarê saziyekî jin ê Îtalya me. Xêrhatina hevala dikim. Sê sala berê bi rastî heval hatin Sirûcê. Li wê derê israra hevala ev derbasî Kobanê bû. Belkî niha gotin jî her me dixwest derbas bin lê hevalî şer hebû. Ji bo em jiyana wan bi rastî biparêzin me destpêkê nedixwest derbasî Kobanê bin. Her wê dest proje xwe bikin amanî derbasî nav şer nebin. Lê israra wan hebû. Mala jin li Îtalya ev jinana berpirsyarê wan bû. Bi israr derbasî Kobanê bûn. Hatina wan em pîroz dikin. Hatina wan ji bona ji bona me pir pîroz e û em bi vê pîrozbûnê em ji wan re dibêjin hûn bi xêr hatin, ser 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 çavan hatin. Bingeha avakirina jinên azad yek ji wan ev akademî ye. Remezan e tevayî hevalan pîroz dikin û xêratina hevalan dikin. Bi rastî jî berî çend salan heval dema ku hatin ji xwe re li vê derê şert û mercên vê derê ku tê de jiyan dihate meşandin hevalan bi xwe jî yanî bi cav jî dît. We çaxê jî em li dira rûniştin jî nêrînên wan jî bi hevalê dira jî rûniştibûn gihîştibûne encamekê ku Akademiya ke bi vî rengî li vê derê were vekirin. Ji me tê xwestin ku em wek rêveberî her hevalekî jin em nebên we me çiqas navend ava kirine. Lê ema nî ji me tê xwestin em bên me çiqas jin zana kiriye. Me xwe gihîştane çiqas tişî jinê ye. Ê bo navendê ku nav vedibe gor şert û mercên ser me û şoreşa ku dewleta Tirkiyê ku li ser jinê de li ser Rojava dike li ser jinê taybet.